daxuyaniye ke nû ji PKK'ya berê ku niha navê xwe kiriye tevgera azadiyê hatiye belavkirin temaşevanên nêja tevgera azadiyê nerazîbûn li hemberî nirxandinên aliyên nêzîkî desthilatê nîşan daye ku dibêjin yasaya çarçove Abdullah Öcalan li xwe nagire. Li hemberî vê yekê tevgera azadiyê gotiye yasayeke ku azadiya fîzîkî ya Öcalan li xwe negire careseriyê nayne ev yek wê were wateya rûxandin ango sabotekirina pêvajoyê. Gelek xalên vê daxuyaniyê hene dibin gelek sernavan de daxuyaniyeke berfereh hatiye belavkirin. Xala yekemîn ew e ka gelo ev yasaya ku derdikeve Abdullah Öcalan û kadrên PKK li xwe digire kadrên pêşengên damezrêner yan na dibin wê sernavê de ji xwe gotine divê yasaya ku derdikeve hem Abdullah Öcalan li xwe bigire hem jî kadrên pêşeng yên PKK. Rêveberiya tevgerê di daxuyaniya xwe de diyar kiriye ku ev du mehin nahêlin hevdîtin li gel Abdullah Öcalan jî bê nekirin. Di demekê de ku pêvajoyek ji bo çareserkirina pirsa Kurd heye bi gotina wan rênedana dîtina Öcalan li dijî ruhê pêvajoyê ye. Daxuyanî dibêje piştî ku şanda Dem Partiyê bi AK Partî û serokê MHP Dewlet Bahçelî re rûniştibû gotibû li ser derxistina yasaya çarçove di meha tirmehê de li hevkirinek çêbûye piştre jî hatibû eşkerekirin ku wê şanda demê di 23 tirmehê de Abdullah Öcalan bibîne ji xwe îro berî 23 mehê şand çû îmraliyê. Tevger balê dikişîne ser daxuyaniyên Erdogan û hinek berpirsên AK Partiyê di derbarê girîngiya pêvajoyê de dibêje di pêvajoyeke ev qasî girîng de du mehan hevdîtin bi muxatabê sereke re ku ew jî Abdullah Öcalan e nehatiye kirin. Ev jî nîşan dide ku gotin û kirin li hev nakin. Sernivîseke din serdêreke din ya vê daxuyaniyê bi awayekî yek alî amadekirina proje yasayê ye. Gotine rêveberiya tevgerê di vê daxuyaniyê de gotiye yasaya çarçove ji bo çareseriyê tê derxistin. Bi vîn û ferzkirina yek alî nabe lehevkirin bi hevgirtina nerînên aliyan pêkan e angodan û stendin û lehevkirina her du aliyan pêkan e ji ber vê yekê di vê reşnivîs û pêşniyarên ku Abdullah Öcalan amade kirine li ber çavan bêne girtin. Hinek nirxandinên ku piştî hevdîtina Dem Partî û AK Partiyê tê nekirin nayêne qebûl kirin ev jî beşekî din ya wê daxuyaniyê ye temaşevanên nêja çarçoveya proje yasayê gotine divê yasa Abdullah Öcalan û rêveberiyê jî li xwe bigire kadrên fermandar kadrên bilind yên wê tevgerê. Rêveberiya tevgerê behsa wan daxuyaniyên hinek kesên nêzîkî desthilatê dike ku dibêjin gelek caran di bernameya me de jî behs dikin dibêjin yasaya çarçoveyê tiştekî duwê yasayê de tiştekî taybet bi Abdullah Öcalan nabe ango weke ku Dem Partî û PKK dixwazin statûyeke taybet yan jî babetek ango maddeyeke taybet bi Abdullah Öcalan nabe gotine divê kadroyên rêveber li xwe bigire divê Abdullah Öcalan jî li xwe bigire yasayeke ku azadiya fîzîkî ya Abdullah Öcalan li xwe negire bi gotina tevgera azadiyê tu pirsgirêkê çareser nake divê jaliyê her kesî ve bê qebûl kirin ev gotina wa ye ku Abdullah Öcalan aktorê sereke yê pêvajoyê ye. Ev jî xaleke din e ku di daxuyaniya tevgerê de heye. Misogerkirina siyaseta demokratîk xaleke din ya vê daxuyaniyê ye. Tê de hatiye ku ji bo nehiştina pêvajoya şer û pevçûnan ya ku ev nêzîkî 5 salî ye berdewam dike dûrxistina kadroyên rêveber yên tevgerê ji siyaseta demokratîk ya çareseriyê wê bixwara neyne ango wê çareseriyê bixwara neyne divê yasa beşdarbûna tevahiya pêkhateyê ji Abdullah Öcalan heta bi endamên tevgerê dirêkxistinbûn û siyaseta demokratîk de
مسوگر بکه اف یاسای کو دردکه و دوی تمام وان خالان مسوگر بکه بگوتنا تفگره مثلا دموکراتیک بونه ده حمود خویانین تفگر آزادی انگو پکه ده هیه ریوبریا تفگر دیار گریه کو دوی گاوین کود پیواجویا چار سریه ده بین آویتن ده دما خود و برفره بن و یاسای که کم اگر بی درخستن و انجامین نخواستی بخوربینه دوی اف یاسا تمام به دوی ده انجام دیتنا عبدالله اوجالان ده یاسای که کو آلیان لسر لحف گربه به آماده کرن دوی مثلا انگو مثلا بدانینا چکان تنی نه تنگ کرن مثلا نه تنی دانینا چکایه داویه دشی گوتنه تکانه چار سری دموکراتیک بونه ریوبریا تفگر دبیجه داوی بونا پیواجویا شر و پفچونان و چار سرکرنا پرسا کرجی گریدایی دموکراتیک بونه یا که مبستاوان جوه دموکراتیک بونا ترکیه یا با آوائه کی برفره